Belê. Em çi bêjin îro? Ji Bismil pir mesaj min re hatin. Vêga ku hevek û di do be meriv zehf guh nadê. Feqet ku zehf werin û meriv li riya Xwedê asê kin meriv jî gerekî bêje. Yani di vê rojiya Remezanê de emîn bibin belkî 20 hev mesaj min re hatine li ser vê qoniyê. Divên çi? Divên abê li Bismil faîzcî pir bin. Pir. Mala feqîra xera kir. Divê feqîr ji xwe re diçûn camiyê li mêj dikirin. Faîzcî zanibûn ku ciyê feqîra camiyê. Divê tizbiyek dirêj kiribûn destê xwe û li dû feqîra digeriyan. Diçûn camiyê. Digotin Seyda aşka vî 500 milyonê anê camiyê mesref ke. Seyda jî ji bona ku bêjin wela malê filan camiyê ya û ne îş camî xweş kiriyê. Nedigotin ya wev ya faîzcî îşê vî li camiyê çi yê? Ma li vê beredayî faîzcî werin camiyê feqîrê ku ehlê taet in wê ji camiyê birevin. Abê dibêj tirsa faîzcî ya em neçûn camiyê. Yek, a di dua jî ji tirsa ku pere dixwestin. Em çûn xutbê gotin ka pera ê perê me tune bû me şerm dikir em her xutbê jî. Derê camiye hat girtinê. Faîzcî divê îca ku navê wan pîsîtî derket çûn hecê. Carek di do, sê. Îca divê di cemaeta de digotin Yaw ez nizanim cara min î di diya bû ku ez çûm hecê ne ku a sisiya bû ez ê tişkî ji we re bêjim. Ê de bêje. Digot wela kir min ji bîra kir. Halkî ji xwe tiştek nedigot, tiştekî nizane bêje. Merivkî faîzcî ye, merivkî xerab e. Wê çi bêje? Wê hîkaya ji we re bêje. Yanî vay ev mêr çûye hecê. Hîç hûn viyanê rehet bin. Ji xwe re nekin derd. Vêga tu bêjî sar e ji kurê xwe re. Kurê me em sobê dadin. Hindir û germ dibe? Na. Ku hûn birçî bin. Bêjin wela me nan bixwara. Hûn têr dibin? Na. Ku tu herî hecê gere tu ji bo Xwedê herî hecê ne ji bo navê xwe. 300 carî tu herî hecê werî tu navî hecî. Ne sê cara. Li dû wan feqîra jî neçin camiyê. We hec jî li me girt, kahve jî hat girtin û camî jî hat girtinê. Îca hûn rehet bin, hûn jî vî ji xwe re nekin derd. Cezayê wan ew ê Xwedê bide wan. Xwedê pir mezin e. Hakimê vê dinyayê, xweyê me û vê dinyayê tev Xwedê ye. Qê boş ev roj diçi şev tê, şev diçi roj tê, zivistan diçi bihar tê, havîn tê, payîz tê. Yanî xweyîkî ji vê dinyayê re heye, ji me re heye. Wî tiştî ji xwe re nekin derd. Wê Xwedê heqê we ji wan bistîne. Divê hecacê zalim hebûye. 70,000 însan kuştiye, 70,000 camî çêkiriye. Yekî xerab ku rabe, gava ku milet jî xerab bû, hevalî zaf dibin. Îca divê dibe ordiyekê. Bi gunda û şehra dikeve diçi. Gazî dike rûspiyê wî gundî, ê wî şehrî. Divê min 70,000 camî çêkiriye, 70,000 însan kuştiye. Ez zalim im ya mezlûm im? Divê ê ku bê zalim jî dikuje, ê ku bê mezlûm jî dikuje. Allah! Wisa bi dinyayê dikeve diçi li gorî rîwayetê divê gundê Nesredîn Xoce. Xwedê jê razî be. Divê gundî li ba hev top dibin, divên heyra Xwedê wekîl e. Hecac sibê dora me yê tê gundê me. Û em kî herin ji xwe wê me bikuje. Em bên zalim jî dikuje û em bên mezlûm jî dikuje. Îca em ê xoce bişeynin. Em ê her ba xoce vêga. Em ê bên xoce tu mezilê me yê ji xwe wê bê temam. Em ê wî bişeynin wî birayî bikujin. Divên temam. Êvarê çin mala xoce divên selam aleykum aleykum meselam. Xoce tu zanî em gundî ji bo çi hatine mala te divê na wela. Divê vêga mezinê vî gundî tu yê tu zanî divê erê erê ez zanim ez im mezinê vî gundî. Ê wela divê sibê hecac tê. Ê mezin diçin pêşiyê, gere te herî pêşiyê, dibê ez ê herim lê wê kî ji we here? Dibê şeveq xoce dertê dervayê gund çi ser cadê pêşiyê hecacê zalim û ordiya xwe tê. Selam aleykum, aleykum esselam. Dibên mezinê vî gundî tu yî, dibê erê erê ez im, tu bêje. Divê vêga min 70,000 camî çêkiriye, 70,000 însan jî kuştiye. Ez zalim im ya mezlûm im? Divê bi Xwedê tu ne zalim î û ne mezlûm î. Lê divê ez çi me? Yaw divê em zalim bûne, em xira bûne, Xwedê mîqrobekî mîna te miselitî ser me kiriye. Bira merû her kes gere xwe baş bike. Silavê min ji we re, kî li vê vîdeoyê guhdarî kir silav û hurmet. Ji Bismil re jî silav.